Quran Quran ey Quran. Canê me ji te re qurban. Quran Quran ey Quran. Ruhê me ji te re qurban. Tekbîr! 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Xwîşk û birayên ezîz, xortên bi qîmet, evîndarê Pêxember, aşiqê Qur'ana pîroz, win tev de bi xêr hatin. Xuda ji we razî bê. Xudayê Teala vê hebûna wey, vê civîna wey li vê meydanê, roja qiyametê bêxê delîl û Ji bo we ku we di vê ummeta hanêkê de xwedîtî li pêxemberê xwe kiriye, we xwedîtî li Qur'ana xwe kiriye. Înşallah ev fotorafê we wê roja qiyametê ji bo we bibe belgeyekî saxlem înşallah. Gelî xwîşk û bira, em ji berê ve dibînin û dizanin neyartiya kufrê, neyartiya kafira ji bo Îslamê, ji roja ku însaniyet çêbûye heta weke vêga, di her wextî de Kafir di muqabilê wehyê de neyartî bi muqedesata re kirine, neyartî bi pêxembera re kirine, neyartî bi însaniyetê re kirine. Em ne xerîbê van tiştê hanêkê ne. Lê belê weke ku win jî dizanin ev çend rojê paşî xisûsen ev hicûmê hanêkê bi şeklekî zehf qebîh, bi şeklekî zehf heqîr meelesef li Qur'ana pîroz tê kirin. Di rojê îdê de, di roja înê de li hember camiyê misilmana, ji pêl çavê misilmana ve, ji pêl çavê temamê alema îslamê ve, meelesef ev Qur'ana pîroz ku em bê destlimê ji destê xwe nadinê, Hînga ku em wê dixwênin, em wê li ser serê xwe dideynin. Em ji her tiştê xwe bi qîmettir qîmet didine vê Qur'ana pîroz. Maalesef îro ev Qur'ana me tê şewitandin, tê perçiqandin, tê tehqîrkirin. Lê belê bi rastî Quran Reb xwediyê wê Allah e, hafizê wê Allah e, Quran ezîz e, bi ti şeklî ew haşa zelîl nabê. Xweda dibêje, Yurîdûne en yutfiû nûrallahi biefwahihim, Ew dixwazin Nûra Xweda bitefînin. Ew dixwazin ronayiya ji bo huzûra însaniyetê bitefînin. Ema Xweda we'd daye, Wallahu mutimmu nûrihî welew kerihel kafirûn. Ew kafir baş bila bizanibin, bila baş li vê ayetê guhdarî bikin, Bê çilo di wextê bihûrî ji roja ku dinya ava bûye heta îro, bi neyartiya Xuda, bi neyartiya muqeddesata, bi neyartiya peyxembera çawa bi ser nekeftine, çawa daîma ew mexlûb bûne û zelîl bûne, em baş dizanin dîsa Quran xalib e, dîsa Quran ezîz e, Dîsa Quran bi qîmet e înşeallah. Quran Quran ey Quran. Ev can ji bo te qurban. û birayên ezîz, lazim e em tiştekî baş fêm bikin. Gelo çima digel ku di tarîxê de heta îro Xwedayê Teala bi vê Qur'ana pîroz defaetle meydan ji kafira re xwestiya ku win nikarin ayetekî wekî vê Qur'anê bînin, ku win nikarin sûrekekî wekî vê Qur'anê bînin, Însê xwe û cinnê xwe, dostê xwe û hevalê xwe, ji xeyrî Xweda temamê quwetê xwe bidin hevdu, dîsa win nikarin mislê vê Quranê bînin, eger ku win karibin xwe bînin. Tevlî vê qasê jî, Quran bi gelek ayeta ji wan kafira re gotiye win ehlê cehennemê ne. Hûn ê rezîl bibin, hûn ê bişewtin, heqaret li wa kiriye, meydan ji wa re xwestiye. Tevlî vî qasî jî ti cara van însanê hanêkê heta îro yek ayetekî Quranê nikarine texrîb bikin û tebdîl bikin. Aciz mane. Î'caz e Quran. Aciz hiştiye însaniyet heta weke îro. Em di vê xusûsê de şubha me tune ye. Lewra Xweda gotiye, Inna nehnu nezzelne zikra we inna lehu lehafizun. Ev zikrê hanêkê, ev Qur'ana hanêkê me nazil kiriye û em ê wê muhafeze bikin. Tiştekî ku hafizê wê Xweda bê, mumkun e ku were wendakirin. Ê madem wisa ye, pekî çima ewqa heqaret li vê Qur'anê tê kirin? Gelî xwîşka, gelî dayika, gelî bira, gelî mislimanê dinyayê û ê vê meydanê. Meyzênin ez ê hedîsekî pêxember ji we re bixwênim ji bo cewaba vê suala hanêkê. Pêxemberê Xweda dibêje, Ew. Qur'ana pîroz, Qur'anekî wisa ye, ji bo we tarîxa însanê pêşiya we tarîxa wa tê de ye. Yanî wa qewmê berî we çi bûye, çawa bûye, kî çi kiriye, kî çi xeta kiriye, kî çi xeletî kiriye, kî çi qencî kiriye. Hemî di wê Qur'anê de mehfûz e. Qewmê ku pey we re jî werin, ev Qur'an behsa wa jî dike. Ev Qur'an behsa zemanê bihûrî jî dike û behsa qew wextê pêş de jî wî dike. Behsa cennetê dike, behsa cehennemê dike, behsa kafira dike, behsa zalima dike, behsa ehlê îmanê dike, behsa heq û batil dike, behsa qencî û neqenciyê dike. Her tiştê de pêxember dibêje. Ew kîtabeke wisa ye heq û batil ji nav hev diveqetînê. Ew kîtabeke wisa ye, ew riya hîdayetê ye, qeynaxa hîdayetê ye ji bo însaniyetê. Çi kesê ku ji xeyrî wê kîtabê, ji xeyrî vê Quranê hîdayetê di tiştekî dî de bibînê, ew ê rezîl bibe ke di dinya û axiretê de. Ev Qur'ana hanê pêxembera pêxemberê Xuda dibêje, Dibe werîsê Xuda ye ji bo îbadê Xuda. Serîkî wê di destê Xuda de ye, seriyê dîtine jî di destê îbadê Xuda de ye. Çi kesê ku xwe bi vî werîsî bigire digihîje Xuda. Çi kesê ku xwe bi vê Qur'anê bigire digihîje Xuda. Ev heq û batil tê veqetandin. Ev Quran nûr e ji bo însaniyetê, ji bo huzûra dunya û axîretê. We fêm kir? Hûn dizanin vêga ji bo çi kafir hewqa hicûmî vê Quranê dikin? Dixwazin bedê nava me û Xuda biqetînin. Dixwazin nûra li pêşiya me winda bikin. Dixwazin heq û batil bêxin nava hev de. Dixwazin em heqiyê fêm nekin. Dixwazin hîdayetê ji ber me rakin. Dixwazin ku em ji xeyrî Quranê xwe bi tişt nedîtirê bigirin ji bo ku em jî herin cehennemê. Yanî dixwazin ji eslin de ew derbê wa li me ne, ew neyartî bi me re ye, dixwazin me weke xwe lê bikin. Ji ber vî qasî dizanin xizîna her tiştê me Quran e. Izzeta dinya û axîreta me bi Quranê ye. Rehbera heyata me Quran e. Nûra pêşiya me Quran e. Dixwazin riya me tarî bikin. Me weke xwe lê bikin. Ji ber wî qasî dixwazin me bielimên nevê. Quranê li ber çavê me bêîtîbar bikin. Pekî em ê vênakê qebûl bikin? Ey xelqê Amedê, hûn ê vê zilletê qebûl bikin? Ji bo zalimê xwînxwar bîjî cehennem! Belê, em qebûl nakin. Ecdadê me qebûl nekir. Em jî qebûl nakin. Em dizanin ku ev şewata Quranê ne meselekekî munferîd e. Ev projekekî sîstematîk e. Bê çilo zemanê berê bi seferê Xeçlî yanî Haçlî Seferlerî ku bi tirkî dibêjin. Bi vî şeklî dixwestin ku alema îslamê ji xwe re teslîm bistînin. Lê belê şêxê me, alimê me, mezinê me, rehberê me serî ji wan re netewandin û ev ummet teslîmî wan nekirin. Îro şewitandina Quranê dewama herba xaçperesta ji Îslamê û misilmana re ye. Tekbîr! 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 Ji ber wî qasî Lazim e em şiyar bin. Lazim e em şiyar bin. Lazim e em li namûsa xwe xwedî derkevin. Lazim e em li emanetê pêxemberê xwe ku Quran e xwedî derkevin. Lazim e ku em li emanetê Xwedayê xwe xwedî derkevin. Em îro bi Quran û sunnetê têne îmtîhankirin. Gelo em ê çi qeder xwedîtiyê li emanetê xwe bikin? Em ê çiqeder xwedîtiyê li namûs û şerefa xwe bikin? Em ê çiqeder xwedîtiyê li însaniyeta xwe li îmana xwe bikin? Îro em di vê îmtîhanê de derbas dibin. Bi îzna Xuda em ji vê îmtîhanê em ê muzaffer bibin. Di va germa hanêkê de evqa însanê hanêkê tevlî zarok û pîrekê xwe, Genc û îxtiyarê me hebûna wan a li vê derê elametê vê nake ye. Dinya we dibîne. Dinya baş bila bizanibe ku em serê xwe ji kafira re natewênin. Tekbîr! Tekbîr! Em li Qur'ana xwe em ê xwedî derkevin ama bi çi şeklî? Xwedayê Teala dibê, We'tesimû biheblillahi cemî'en we lâ teferreqû. Rêya vêna ev e, Rebbê Alemê dibê bi hev re xwe bi vê Quranê bigirin, xwe bi werîsê Xweda bi hev re bigirin, bi hev re li Quranê bibin xwedî, bi hev re bibin xwediyê Quranê, bi hev re bi Quranê emel bikin û ji hev qut nebin. Eslinde sebebekî vê zilleta hanêkê jî tefrîqa nava me ye. Ber wî qasî bi îzna Xwedê çara vê ev e, li temamê dinyayê, temamê cografya Îslamê lazim e misliman weke vê meydanê milê xwe bidin hev, temamê îxtîlafê xwe deynin deverekî, hinga ku em hemî bi hev re bi izzet bisekinin, li Qur'ana xwe xwedîtî bikin, nerazîbûna xwe nîşanî alema kufrê bidin, bi îzna Xwedê em ê xwe xilas kin. Em ê îmtîhana xwe kar kin. Em ê ezîz bin Quran ezîz e. Ê ku xwe pê girtiye daîma ezîz bûye. Îro jî ku em xwe pê bigirin ew ê me ezîz bike. Lê riya vê nake ku em hemî bi hev re xwedîtiyê bikin. Xweda Xweda ey Xweda. Ev can ji boy te feda. Quran Quran ey Quran. Ev can ji boy te qurban. Gelê xwîşk û dayîka. Çarekeke dîtirê jî mezinê ku dewletê mislumana îdare dikin. Em îro li vê meydanê qinama bikin, lanetê bînin ev goreva me ya. Ama win nikarin xwe bi vê xilas bikin. Win jî wekî me ê ku ehlê îmanê ne win bi vê Quranê têne îmtîhan kirin. Ya win ê menfeetê xwe yê dunyewî tercîh bikin we ya win ê muqeddesatê xwe xwedîtiyê bikin. Ey lîderê ku îro dewletê misilmana îdare dikin, Baş guhdariya me bikin. Ev miletê ha misliman e. Wezîfa we ew e ku win li her hiqûqê vî miletî bibin xwedî. Ewil jî li muqedesatê vî miletê gerek e win muhafeze bikin. Bi ti behana, bi ti sebeba win nikarin vê nakê ji bin vê îmtîhana ha xwe xilas bikin. Ji ber wî qasî qerarê cidî bistînin. Em jî em însanê vê derê lazim e yetkîliyê xwe mecbûrî va gavê qewîn bikin. Gerek e bizanibin eger ew wezîfa xwe bi cî neyînin, ev millet zemanê bihurî çawa li dînê xwe xwedîtî kiriya, çawa li Qur'ana xwe xwedîtî kiriya, çawa di vê oxirê de bi canê xwe bi malê xwe xwedîtî kiriya. Îro careke dîtirê em ê vênakê bikin. Wellahî em vêna qebûl nakin. Wellahî em serê xwe ji vê zilletê re natewînin. Wellahî hûn me naelimêne vê zilleta hanêkê. Tekbîr! Tekbîr! Wezîfetekî me jî heye ez ê wê bêjim û ez ê xeberdanê xwe xilas bikim. Belê gorevê me dîsa hene. Em tevlî şêxê xwe, tevlî alimê xwe, dêwbavê ewladê xwe, misilman hemî. Gerek em li vê meydanê soz bidin ji alema kufrê re em vî dengî bilind bikin. We me şiyar kir. Me dev ji dînê xwe berdabû we me jidand. Me Qur'ana xwe terk kiribû we hişê me anîne serê me. Em soz didin ku ji îro pê de em ê zehftir Quranê bixwînin. Em ê zehftir mana Quranê bixwînin. Em ê zehftir bi Quranê emel bikin. Em ê zehftir xizmeta Quranê bikin. Em ê zehftir xelqê xwe bi şiûra Quranê şiyar bikin. Em ê zehftir wezîfa xwe bi cî bînin. Ev heqaretê we ancak bibe sebebê şiyariya misilmana înşallah. Xwedayê Teala vê şiyariyê bêxê nesîbê me. Rebbê me vê dibêjê, Qul lillezîne keferû setughlebûne ve tuhşerûne îlâ cehenneme. Ey kafirê pîs, ey kafirê rezîl, Quran berî 1400 salî ji we re gotiye, Hûn ê mexlûb bibin bi herba. Hûn ê mexlûb bibin û hûn ê tevlî bab û kalê xwe bikevin cehennemê de inşallah. Zalimler için yaşasın cehennem. Zalimler için.